سەردانا چاوڕێکەریە سەرۆکی هەرێما کوردستانی مەسعود بەرزانی گوهاتتا ڕۆژە ئیرۆ نەهاتیە دیارکردن بۆ ئەمریکا لەسەر فەخواندنا سەرۆکی وی وڵاتی باراک ئۆباما بەرزانی دەبێت سەردانیدا چەندین دۆزەیە و مژاران درۆژەوێدا لەگەڵ خۆ دەبێ واشنتۆنی لە گۆری گۆتەی ڕاگەهاندنجی دەستپێکا وان دۆزەیەدا شەڕێ گۆلدژی دەوڵەتە ئەسلامیە رادیکال داعشێ و پێشکەشکردنە ئەلیکاریین بێتر بۆ پێشمەرگەین کوردستانی و چارەنەویسا ناوچەین کوردستانیین دەربەی ئیدارەیە هەرێما کوردستانی و ئەنجاما رێفەرەندومێ لەوان ناوچیان وتیکیلیên هەولێر و بەغدایê بەردەفکی حکوومەتە هەرێما کوردستانی سەفین دزیی ji dezgeheke midyayî re behsa seredana Barzanî bo Washingtonê kiriye û gotiye seredana Barzanî heftiya bê tê encamdan. Seredana Barzanî ya Washingtonê gelek girîng e. Barzanî dê li gel rêyadarên Amerîkî, mijarên girêdayê Iraqê û Kurdistanê û herêmî gotûbêj bike. Seredana Barzanî dê sê rojan dirêj bike. Tê texmînkirin jî goherî yek ji wezîrê pêşmerge Mustafa Seyid Qadir berpirsê fermangeha peywendiyên derve yê hikûmeta Herêma Kurdistanê Fellah Mustafa û wezîrê avadanî û cihkirinê derbas Kewser Resul û serokê dîwana serokatiya Herêma Kurdistanê Fuad Hesên dişanda li gel serokê Herêma Kurdistanê debin. Berî seredana xwe ya bo Amerîkayê serokê Herêma Kurdistanê li gel kesayetên Hewlêrê û Duhokê û hemû aliyên siyasî yên Herêma Kurdistanê û sekreterê giştî Yekîtiya Niştîmaniya Kurdistanê yeneke Celal Talabanî û çend sekreterên wî jî civiya. Ev seredana çaremîn a Barzaniyê bo Amerîka piştî gosala borî vexwendineke Obama red kiribû weke nerazîbûnekê li ser hebûna navê Partiya Demokrata Kurdistanê pedeke û Yekîtiya Niştîmaniya Kurdistanê yeneke di lîsteya terorê Amerîkayê de lê piştre navê pedeke û yeneke ji wê lîsteyê hate derxistin.